Edlaya Xudan Xwedê zor û zêndî bi saya navê Îsa Mesîh li we hemiya be gelî xwişk û birayê delal û şîrin, gelî temaşvan û gudarê delal. Şikiriya xwe Xwedê tînim bona vê mecalê ku îmkan heye em ber riyê wî pîroz hazir bin û dîndara wî şa bin. Yê herî qewat, yê herî pîroz, yê herî bimbarek, yê herî dilovan, yê herî qenc, yê herî ram ew e. Ser wî re kes tune, ew heye, ew hebîye û ew ê hebe. Şikir Xwedê re bona vî mecalî. Bi îzna Xwedê em ê dest bi civîna xwe bikin. Lê berî ku em ber Xwedê ta bin, dixwazim piştî Xudanê jorin ji gotinê wî ye pîroz, ji nivîsara pîroz çendiya bînim ziman. Dawid pêxemberê Xwedê dibêje, Divê ez gelekî şa bûm gava min re gotin em herne xana Xwedê. Yanî ewî gelekî xwe bextewar didît. Heger jê re digotin em herne xana Xwedê. Ewî wê şabûnê de bextewarîke mezin didît. Ewê wê nimêjê de şabûneke mezin didît. Çimkî xana Xwedê ew cî û yêr bû kî derê hebû û hazir bû hizûriya Xwedêyê pîroz. Gelê xwişk û bira, ez îro usa jî xwe, usa jî her bawermendekî yê ku baweriya xwe Xudan Îsa Mesîh tîne, baweriya xwe Bav Xwedê zor û zêndî tîne, baweriya xwe Ruhê Pîrozê ka û şîrin tîne, ez usa jî her merivekî divînim xwezilî û bextewar. Nek tenê Dawid pêxemberê Xwedê. Û em usa jî xwezilî bextewar in bi wê yekê, wekî Xwedê rem û kerema xwe, hezkirina xwe ye bêsînor e bêhember, bi destê hezkiriyê xwe, delaliyê xwe Îsa Mesîh ewî xwe me ve da naskirinê. Ji bo wê yekê îro em têne navkirinê Xwedênas, yanî kesê ku Xwedê nas dikin. Şikir Xwedê re. Wisa jî em xazilî ne ane gorî nivîsarê, çimkî xebera Xwedê dibêje, ev gotinê Îsa Mesî ne, got kî derê du meriv yan sê meriv hazir bin, ez jî nava wan de hazir im. Gelê bira gelê xwişka, îro gele tişt baweriya min û wa ve girêdaye. Heger hûn bawer bikin wekî Xwedê nava me de hazir e, haziriya Xwedê wê hebe. Heger hûn bawer nekin, hûn çi bixwazin hûn ê negihîjine meremê xwe. Çimkî her tişt bi baweriyê tê qazinçkirinê. Bawerî çekek e ku Xwedê dixwaze her merivek bibe xweyê wê çekê. Bê bawerî meriv nikare nêzîkî Xwedê be. Bê bawerî meriv nikare Xwedê nas bike. Bê bawerî daha dirozgê min ê te wê tenê mînanî dengekî ji min û te derên mîna zengilekî ku zingîn lê tê û xilas. Lê meremê me îro ev e wekî Xwedê berê xwe me da ke bi çavê ramê me binêre û daha dirozgê me hemiya bibe. Gava em hewergaziya xwe wî dadixin û bi dil û çet bawer dikin, nivîsara pîroz dibêje, ew me dibihê. Gelê xwişk û bira nivîsara Xwedê heye bîna ber Xwedê. Nivîsara Xwedê heye bîna ber me. Nivîsara Xwedê, gotinê Xwedê ew tişt in ku bê ber namînin. Çawa baran jor de dibare, erd şîn dibe, isa jî gotinê Xwedê badîhewa nayne gotinê û ne jî hatine nivîsarê. Îro ev nivîsara pîroz ku em dixwînin. Hinek difikirin de kitêb e. Bi qelem û hibrê hatiye nivîsarê ser kaxaz ser rûpêlekî. Çi tiştê bihurtî pîrozî vê nivîsarê de heye? Gelê xwişk û bira, ev bîna ber Xwedê ye. Dinyayê dewremîş be, erd û esmanê derbas bin, lê xebera Xwedê betal nabe. Xebera Xwedê wê bimîne heta hetayê. Çimkî ev xebera Xwedê gotina zarê Xwedê ye. Ev xeber ji zarê wî derketiye. Ev xeber wekî îro me re hatiye hiştinê bi xas û xalisê Xwedê, bi pêxember û qelenderê wî hatiye nivîsarê, wana tu kesî fikra xwe nedaye eyankirinê. Fikra merivayê vir de tine, vir de fikra Xwedêtiyê ye. Bira Xwedê qewetê bide me. Ez çima van hemiya dibêjim vê yekê, çimkî niha xebera Xwedê wê bê gotinê, gelek bira wê wê nivîsara pîroz bînin ziman. Ez dixwazim wekî ji me her yek kûr gudar ke, ka îro Xwedê bi van şîretê xwe, gotinê xwe çi dixwaze me re bêje. Gelî xwişk û bira, gelî gudarê delal. Îro rûbarê dinyayê gelek pirtûk û nivîsar hene. Bawer bikin wekî meriv bixwaze jî bixwîne wê emrê wî têrê neke. Nivîsara pîroz me re dibêje, Çi ku Xudan Îsa xweyê me nava emrê xwe de kir, heger ev hemû tişt bihata nivîsarê, Rûbarê dinyayê cî sitarê tinebîye ku ev pirtûk cîwar bûne. Yanî gotinê wî gelekî pir in, kirê wî gelekî mezin bûn. Xwedê bi destê Xudan Îsa ew tişt kir çi ku ji zemanê Benî Adem de heta roja Xudan Îsa ew tişt nebûbûn. Xwedê qewat û zoraya xwe, hunerê xwe yê Xwedêtiyê bi destê delalê xwe Îsa Mesîh da kifşê. Seva wir Xudan Îsa got, Heger hûn min bawer nakin, baweriya xwe gotinê min naynin, baweriya xwe kirê min bînin. Çimkî kirê min şadetiyê didin ez ji ku hatime û kê ez şandime. Gelê xwişk û bira, bira navê Xwedê bimbarek û pîroz be. Dixwazim gotina merivekî jî bînim ziman, ew meriv bawermend e, Nava hesabê dinyayê de bendekî naskirî ye, nava dîroka merivayê de. Navê wî Emanuel Kant, ewî hindava xebera Xwedê de ev gotin gotin. Got min gelek pirtûkê dinyayê xwendin. Lê ji wan pirtûka tu tiştî haqa hukmî ser min nekir, emr û jiyana min negihast çawa nivîsara pîroz. Xebera Xwedê ew xeber e. Ku bona însanê bêçar û bêîlac dibe qewat û qudûm. Bona kora çav e, bona şil û şata dest û pê ye, bona ker û lala zar û ziman e, bona nexweşa dû û derman e. Xebera Xwedê, gotinê Xwedê ye zêrîn in. Îro bira ev gotin ser textê dilê me bê nivîsarê. Bira Xwedê dihayê we hemiya bike, bira çavê Xwedê ser me hemiya be û Xwedê me her kesî bê remê. Bira navê Xwedê pîroz be. Ez dixwazim tevî we piştî Xwedê cîkî ji nivîsara pîroz bînim ziman. Ew Zebûra 36 a ji rêza pênca de girtî heta rêza 11. Ev gotinê Dawid pêxemberê Xwedê ne. Ya Xudan, hiba te heta ezmê ne û aminiya te heta ewra ye. Heqiya te mîna çiyayê herî bilind e. Qirara te mîna ava here kûr e. Meriv û heywan tu xwey dikî Xwedano. Huba te çiqas bêhimber e Xwedêyo. Bendê dinê bin siya perê te de hêwirîne. Ewana ji xêr bereketa mala te têr dibin û ji çemê xwe yî begemkirî didî xwarinê, vexwarinê. Çimkî kaniya jiyanê li cem te ye. Bi ronaya te em ronayî dibin. Heba xwe ji nasêd xwe nebire û heqiya xwe ji yêd sixtê dilê rast. Bira Xwedê qewetê bide me her kesî. Bira Xwedê bi rastî jî bide me îsafa heq û helal û sixtê dilê rast. Gava em van pirsa de ber Xwedê rast bin gelê xwişk û bira, ew hiba xwe tu car tu wexta ji nasêd xwe nabire û ne jî wê berê xwe ji hezkiriyê xwe biguhêze. Nasêd wî kî ne? Ew in yê ku îro xwe nav dikin Xwedênas. Yê ku wî nas dikin çawa Bavê xwe, çawa Xudan û Xwedê xwe. Bira navê wî pîroz be. Û wisa jî dixwazim gelê xwişk û bira, wekî ji me her yek gava daha dirozga bikin, bi baweriyê nêzîkî textê kerema Xwedê bin, textê wî xêr û qenciyê. Ji wî tê gul û nûr, xêr û xweşî, ji Xwedê xirabî çênebe, ji Xwedê tenê qencî çêdibe. Bira daha Xwedê ser we hemiya be, ser cimata wî be her çar qulbê dinyayê. Kê îro hazir e, kê îro mecalê wî tine, lê hîviya min ji we hemiya heye. Heger îro hene meriv diqewime cara ewlin hatine yan hazir in yan gudar dikin, bira her merivek bi dilê vekirî ber Xwedê tabe û bira ji me tu kes nefikire heye tiştek emrê me de ya fikrek dilê me de ku Xwedê ve eyan nîne yan em dikarin ji Xwedê veşêrin. Cîkî xewle ne li erd ne li esman bona Xwedê tune. Her tişt ber çavê wî vekirî ye. Çimkî Xwedê ew Xwedê ye ku her derê ye, ew ruhê ye, ew bîna ber me hemiya ye. Bira navê wî pîroz be. Bira ji me her yek bi guman ser wî xwe guman ke gelê xwişk û bira. Çimkî bendê dinê wisa jî em bin per û baskêd wî de hêwirîne. Xazilî ye ew meriv yê ku xwe daye bin hêşiya yê herî jorin. Bextewar e ew meriv yê ku rûyê Xudan Xwedê xwe her tim digere û ew ê tu car şermî nemîne û Xwedê xwe merivê isa venaşêre. Bira navê wî pîroz be. Werên em tevî hev isa jî hîvî we dikim daha bikin bona xwişk û birêyê me yê ku îro xweyê dilê keser û keder in. Em dixwazim bêjim ji vê êşê şûkê û gelek nexweşî ku hene îro gelek xwişk û birê me wadelû tewqê xwe ji me birîne çûne. Lê em bawer in wekî wê bê roj em hemiyê ber dîndara Xudan Xwedê xwe bisekinin û îda wê tine be hêsirgirî, keser û keder. Bira navê Xwedê pîroz be. Ez hîvî we dikim wisa jî bona wan xwişk û bira dua bikin, bibaxşînin wekî berê dest vê bûnê ez bona van xema dibêjim. Dua bikin bona wan yê ku îro kutayî lê dayne têne zêrandin, yê ku îro nava rev û bezê dan in, yê ku îro tê û birçî ne, tazî û pêxas in, bê nan û bê av in. Daha bikin bona wan, yê ku îro. Ser vê dinyayê dijîn jî qe xem nakin bona ruhê xwe, tenê nêt û fikrê wan ser xwarin vexwarinê ye. Bira Xwedê me hemiya bê rehmê. Bira bi çavê rehmê her însanekî binêre îlahî cemata xwe ye pîroz. Me jî vî zemanê xirav de, vî zemanê dawiyê de xweyke ji hemû nepak û xiraviyê, ji hemû talîtengayê, wê talîtengayê ya ku zirarê dide baweriya me, gumana me ser Xwedê. Gelê xwişk û bira, hene tişt wekî vê dinê de ziyanê didine baweriya me. Tiştê ku ziyan lê tê gerek em destê xwe wan bikişînin. Lê em îro baş zanin wekî rast e bi qalib em rûbarê vê dinyayê dijîn lê em bi naliyê padşatiya Xwedê ne. Dewerên em hemû bijîn ser vê dinyayê çawa firarî. Heger em xwe firarî dibînin wekî îsan e gerekê em bijîn çawa firarî. Bira Xwedê qewatê bide me hemiya. Em piştî Xwedê çokê xwe ber wî bitewînin û gazê navê wî pîroz kin, hewar gaziya xwe wî daxin. Şikir Xwedê re. Ya Xwedan, Xwedê erd û esman, Tu qenc û heq î. Tu afirandar û xuliqdarê me yî, Tu xweyê ruh û nefs û bedena me yî. Em kirê destê te ne. Bi saya navê te îro em hene û rehebîn ber me de bi navê Îsa Mesîh her gav tu berdidî. Em para te ne, em xurê te ne. Heta xweş bin Xwedayê min, em ê pesn, razîbûn û rûmet û şikiriyê bidine navê te. Xweyê şîrin, yê herî bimbarek û pîroz. Bi navê delaliyê te Îsa Mesîh, yê ku emrê xwe ber emrê me gunekara ve da, em ber te hazir bûne, me çokê xwe tewandiye û wê yekê de em xwe bextewar û xwezilî dibînin. Bira navê te pîroz be. Bira çokê nek tenê me yê her evdî, her rehberî ber te bitewe û her zar û ziman îqrar ke navê te yî bimbarek û pîroz. Tu hêjayî rûmet û razîbûn û şikiryê. Tenê te re qewat û zorayî yê heta hetayê. Bavê min ê esmana. Xudan Xwedê xilaskar û pîroz. Hîviya min ji te heye. Tu xêra hemiya dixwazî. Gunê te îro evda tê bavê esmana. Tu halê me her kesî de binêre. Îro ji me kîjan bi çi dilî ber te hazir e. Ez hêvî te dikim cimata xwe pîroz ke û bimbarek ke. Em timê her gav, şev û roj hewcêtiya xwe te Xwedan Xwedê xwe de dibînin. Ez hêvî te dikim yê ku îro ber te hazir e bira destvala venegere Xwedayê min. Bira hemû bi xêr û xizna te ve xinê bin. Bira daha te ser cemata te be û xêr û bereketa te ji nava pîrozê te kêm nebe. Û isa jî her merivekî ku îro te nas nake, ji miletê me, ji meriv malbet û pizmamêt me, ji Xwedayê min hemû kesê dinyayê, bira hemû te nas bikin û xilas bin, çimkî Xwedan Îsa tu hatî rûbarê dinyayê, te emrê xwe bona hemiya ve da. Bi wê xûna xwe ye pîroz me her kesî paqij ke, bi wan birînêt xwe xweyê min me qenc ke. Em hewcêtiya xwe te de dibînin û te gelekî razî ne. Bira dihate ser cimata te be xayê min. Tu îro haş nêt û fikrê dilê mêriv hey. Ez ramêj te dixwazim hindava me her kesî de ya Xwedê. Ez xwe çawa meriv ber rûyê te a xwe bin piya xwe te xwe dibînim Xwedayê min. Ez ne hêjayî navê te me ne jî xebera te ye pîroz. Û tenê ramêj te dixwazim. Wekî Xwedan Xwedê min, tu me hêjayî wê gavê kî. Wî wextî gava xweyê min em bêne wergihastinê û heleqetiya me padişatiya te de tevî te hebe Xwedê min. Çawa ser vê dinê her tenê tu me hêja ke. Em bikir û Xwedayê min fikrê xwe ve neheq û şaş in. Her yê rast Her yê pîroz, her yê heq û Xwedayê min bimbarek tenê tu yî. Bira navê te pîroz be. Bira daha diroz gête ser cemata hazir be û hemû merivî yê ku îro xwe te digire. Bira xofa te ji nava cemata te nayê hildanê. Bira hezkirin û şewata te dilê her bawermendekî de be, mîna şeq û şemalê bişxule Xwedayê min. Qewatê bide me. Me baweriyê te qewîm qedîm ke heta wê demê gava tu ser me de bê. Şikir te re Bavê Esmana, bi navê Xwedanê me, Xweyê şîrin û bimbarek, bira navê bav û kur, her tim û her gav, bimbarek û pîroz be, ku hêjayî, hêjayî û hêjayî yê heta hetayê yê herî pîroz, Bav û Kur Rehê Pîroz. Amîn. Bavê me yê Esmana, navê te bimbarek û pîroz be. Padşatiya te bê emrê te be, çawa li ezmana, usa jî li ser erdê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne me deynêt me, çawa em dibaxşînin deyndarêt xwe. Û me nebe ser cerbandinê, lê ji yê xirab tu me xilas ke. Çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Alêluya. Amîn.